Rêkxistina Pêl a Civaka Sivîl li bajarê Qamişlo forumeke taybet ji bo kesên xwedî pêdiviyên taybet saz kir. Korbend li Hola Zana li Qamişlo bi rê ve çû û hejmarek ji nûnerên saziyên Rêveberiya Xweser û rêkxistinên civaka sivîl jî tê de beşdar bûn. Li bajarê Qamişlo yê Rojavayê Kurdistanê korbenda pêl a kesên xwedî pêdiviyên taybet a duwem bi rê ve çû. Korbend li jêr dirûşma Pevre beşdar dibin, pevre derfetan diafirînin ji aliyê rêkxistina pêl pêl a sivîl ve hate sazkirin. Korbend li Hola Zana li bajarê Qamişlo bi rê ve çû û hêjmarek ji nûnerên saziyên Rêveberiya Xweser û rêkxistinên civaka sivîl tê de beşdar bûn. Îro ku hûn dibînin duyemîn kombenda pêl dest pê dike ya kesên xwedî pêdiviyên taybet li vê derê li bajarê Qamişlo bi beşdarbûna zêdetirî 50 kesên xwedî pêdiviyên taybet. Armanca me ji xwe ji vê kombendê ku em gelek mihawir me girtin dest em behsa van kesên astengdar bikin, çi zehmetiya dikişînin li vê derê, çi ji wan re tê xwestin, çi ji hêla xedemî bi, çi ji hêla tenduristî bi, çi ji hêla perwerdê bi û her wiha gelek mijarên din jî îro wê bê nîqaşkirin ji xwe. Armanca me jî ew e ku ev kesana tiştê ku ji wana tê xwestin, tiştê ku kêmasiyê wana heye îro di vê kombendê de em nîqaşa van nuqatan bikin. Îmamê Mizgefta Hisên li Qamişlo Ebdurehman Bedirxan got, Ew bi hêvî ne deng û daxwazên wan kesan bigihêje aliyê pêwendîdar. Ev tiştê ku ku carna munezema pê li pê radibe bi rastî tişkî gelkî balkêş in. Gelekî dilxwaziya vî miletê hanê tê diheyê. Pirsgirêk nî ku ku însan gelekî çareseriyê jêr nabîne. Munezema pê li ser vî tiştê hanê disekine û dilxwazî dike ku ev tiştana çareser bibe û gelekî jî çareserî ji van pirsgirêka çêbibe. Taybet wek mersela ev kesê ku kêmanî hebe di canê wan de ev taybet mendîk wan heye ji bo wilo em dinerin ku munezema pêl dixwaze çareseriyê ji wan re bivîne û dengê wan jî bigihîne ciyê ê ku çareserî jêr ji cem wan derdikeve. Em bi hêvî ne ku dema pêş dengê van kesana bigihê ciyê biryarê û her wiha jî pêwîstiyê wan û dilxwaziyê wan jî bi cî were. Heysem Heskî berpirsê peywendiyên rêkxistina pêl ji Rûdawê re got, Korbend di çarçoveya projeyên hikûmraniya xwecihî û bi hevahengî li gel civaka xwecihî û rêkxistinên civaka sivîl, Komîteya Şaredariyan li Kantona Qamişlo, Desteya Karûbarên Civakî, Encûmena Yasadanînê û Desteya Tenduristiyê ya Herêma Cizîrê hatiye sazkirin.